Merheba xwendevanê Zanîngeha Dicle û Firatê, bi xêr hatin. Îro dersê me li ser pergala hevrezgînar a Dîkartî ya. Gelo hevrezgînar çi ya û Dîkart kî ya? Em ê behsa wan bikin. Pêşî bala xwe bidin ser peyva hevrezgînar. Hûn dibînin ku rezgînî nav de heye û têkiliya wî dersê me yê berê de heye. Dersê me yê berê de me ji we re şanî kir ku eksa rêzgînî çi ye û kîjan taybetmendiyên wê hene. Em zanîn ku eksa rêzgînî xwediyê referansek e, gelek star ser wê hene, ev star in û her star navek lê heye û ew rêzkirî ne. Hûn dibînin rêzkirî ne. Gava ev tişt çêdibin ew bereng dibê eksa rêzgînî. Gelo ew eksa rêzgînî kêrî çi tê? Niha ez ê mînakek ji we re bidim. Em bêjin du dar hene yan jî du kes hene. Ew kesa yekemîn, ew jî kesa duyemîn. Em bêjin ew du metre ye. Ev jî metrek û nîv e. Em jê re bêjin ev ev kes A ye, ev kes jî B ye. Em dixwazin têkiliya navbera A û B'yê gorî qama wan derxin holê. Em ê va jimarê yê ku qama wan nîşan didê, divê em ê deynin ser eksê. Ê du metre A ye, ê metre nîv jî B ye. Gava em vana deynin ser eksê, em dibînin ku A aliyê rast de dimînî. Eger aliyê rast de dimînî, em zanin ku A ji B mestir a. Yan jî B ji A'yê lestir a. Çima wisa ye? Em zanin ku ev eks, eksa rêzgînî, ji lestir diçê ber bi mestir. Ji ber ku diçê ber bi mestir, aliyê rastê her tim ji aliyê çepê mestir a. Gava em va di jimaran an ku ên ku qama wa nîşan didê datînin ser eksa xwe a rêzgînî, em têkiliyên navbera van kesan derdixin holê ku ev têkilî qama A ji qama B'yê mestir a. Me têkiliya wa derxist holê bi alîkariya eksa xwe yê rêzgînî û me dît ku ev eks têrî hin tiştan tê. Em karin gelek tiştan bidin ber hevdu ser eksê xwe û em têkiliyê wan gorî dirêjahî, durahî û tiştên din derxin holê. Têrî wê tiştê tê. Lê niha ez ê mînakek ji we re bidim ku ew eks, eksa rêzgirî têrî nake. Hûn kişik zanin, satranc û tabla kişikî heye û ser wêne de heşt ser dûrahî, heşt jî ser dirêjahî koşe hene. Ez ê niha wêne ji we re resim bikim. Ez bawer nakim. Heşta. Niha bû heşt. Em bêjin kî ser vê tabla kişikê du kevir hene û sê kevir heye. Em dixwazin têkiliyên navbera va keviran derxin holê, A, B û C. Em çawa têkiliyê wan derdixin holê? Em vana deynin ser eksekî yan jî ser du eksî. Lê vî mînakî de em dirêjahî dûrahiyan keviran nikarin deynin ser eksekî. Çênabî. Em hewceyî du eksan in. Niha ez ê du eks resim bikim. Nexweş çêbûn û min çêk me çêkir. Gava em du eks resim dikin, em dibînin ku A dikeve ser duyê û B dikeve ser siyê, C jî dikeve ser pêncê. 0, 1, 2, 3, 4, 5 belê. Tam çênebû ne muhîm e. Ji bona ku em vana deynin ser eksan, em hewceyî du eksê ne, me dît. Gava hûn hewceyî du eksa dibin, ji bona ku hûn têkiliyê xwe baş bidin şixulandin, hûn hewce ne ku taybetmendiyên wan du eksan bikin wekîn, equal. Heman. Gava hûn wisa dikin û xwe dibin xwediyê du eksê, du eksên rêzgînî. Gava û her du eks xwediyê heman taybetmendî bin, ev dibin du eksên hevrêzgînar. Bi hev re rêz dibin. Me eksa xwe afirand. Min yek eksî, me li ser yek eksî re me mînakek da, Biriya jimartinê me têkiliya wan derxist holê. Niha em ê heman tiştî li ser du eksî bikin. Gelo em karin li ser du eksî jimartin bikin yan na? Niha em ê wîna bikin. Me eksa xwe yî, me du eksa xwe yî hevrezgînar resim kir. Niha em ê ser wîna bijimêrin. Gelo em karin jimartin bikin yan na? Pêşî ji Martinê ez dixwazim mottokî ji we re bêjim. Heger hûn karibin tişta bijimêrin, mana wê ew e ku hûn karin hûn vê tiştê dizanin. Heger hûn tiştekî bizanibin, divê ku hûn vê tiştê karibin bijimêrin. Vê mottoyê ji bîr nekin. Niha em ser eksa eksê yan jî eksa dûrahiyê yan jî eksa dirêjahî yan jî yê bijimêrin. Me ji norê dest pê kir, gavek çû û yek, gavek çû û du, gavek çû her tim zêde dibê, hêmarek lê dibê. Gelek star hene, ev star in. Ji van staran zêdetir star hene û em her yek starê bi jimaran, jimarên rêzgînî binav dikin. Lê starkî heye nayê binavkirin. Ev jî derstar e. Ev derstar, starkî ser vê eksî ye, noqtekî ser vê eksê ye ku ne xwediyê jimarkî ye. Çima derstar e? Pêşî ez peyvê wî nabêjim. Hûn stara zanin li ser ezmana. Der star ew tiştekî dêrî stara ye. Ew qadûrekî hûn nikarin pê bigihin. Em jê re dibêjin gelek dûr e. Û kurd carna dibêjin heta heta jê re. Infinite. Heta heta. Lê min jê re got der star. Tiştên ku em nikarin bigihin der star e, tiştên ku em karin bigihin ber star e. Ji star nêztir e ku em karin bigihin. Infinite and finite. Ew eksa dûrahî yan ji eksa eksî xwediyê starkî ye. Mottoxa em ez ji we re dîsa bêjim. Tiştê ku em karin Bijimêrin, mana wî ew e ku em wî nazanin. Yan jî eger em tişkî bizanibin, divê em vana em vê tiştê karibin bijimêrin. Gelo em karin bigihin dersdarê? Biriya jimartinê yek biya, ew ê her tim herê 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 dewekê ew ê bigihê, ew ê bigihê starekî ku ew star ne xwediyê jimarkî ye. Ew star dersdar e. Heman tişt ser eksa dirêjahî jî wisa ye. Lê em xwediyê du eksan e û em dixwazin ser vê du eksî jimartin bikin. Em ê çawa bijimêrin? Heger em karibin bigihin dersdara vê du eksî, mana wî ew e ku em karin ser wêna bijimêrin. Dersdara vê du eksî li ku ye? Ew dîsa starkî ye, alvira. Bi riya du dersdaran tê nîşandayîn. Ew stark e, ji bîr nekin ne du star e, stark e. Lê bi riya du dersdaran, dersdara eksa dûrahî û dersdara eksa dirêjahî tê nîşankirin. Em dixwazin bigihin wî dersdarî bi riya jimartina ser du eksî, ew du eks ku rêzgînî ne. Ka em biceribînin. Ez ê ceribandînkî bikim. Ez ê ji vir dest pê bikim. Gavkî herim her tim gavkî. Ez ê bigihim dersdarê. Gawa min giha ez giham ez ê vegerim. Ez ê dîsa herim yek yek gav gav ez ê herim. Min ez ê dîsa bigihim dersdarê. Ez ê vegerim. Eger zû herim ez ê bigihim vê dersdarê. Me gav gav jimartin kir. Lê ev jimartin ne rast a. Şaş a. Çima ne rast a? Bînin bîra xwe me got ku dersdar ew tişt e ku em nikarin pê bigihin. Li vir de em digihin dersdarî û em vedigerin. Em dîsa digihin dersdarî û em vedigerin. Wîha wî em diçin em dibêjin em ê bigihin dersdara a du eksî. Ev jimartin kî ye lê ev jimartin ne rast a. Şaş a. Niha ez ê jimartina rastîn ji we re şanî bikim. Niha ez ê jimara rastîn ji we re şanî bikim. Ew jimar ku karî bigihê dersdara a dueksî a rezgînî. Me dueksî resim kir, me dersdara dueksî jî li vir şanî kir. Niha me ji referansa xwe dest pê bikin. Gav bi gav, yek bi yek bijimêrin û em ê bigihin dersdarê. Em cihê referansa xwe ne, mesela X'ê. Em ê gavkî herin ser X'ê, ser eksa dûrahî. Em ê dûra herin gavkî vegerin ser eksa dirêjahî. Em ê gavkî ser eksa X'ê Herin û em ê gavekî ser eksa dirêjayî vegerin. Em ê her tim gavek herin, ji bîr nekin her tim gavekî diçin. Her tim em va stara nas dikin. Em ê wisa herin û em ê bigihin dersdarî. Dersdara dueksî. We dît ku li vir de em carekî diçin dersdarê. Li vir de her tim digihê dersdar vedigerê. Em ne rast a şaş a. Lê li vir de ew jimartin rast a. Motama çi bû? Tiştê ku em karin bijimêrin em vê tiştê dizanin, nas dikin. Tiştê ku em dizanin divê em vê tiştê karibin bijimêrin. Ji ber ku Em karin bijmîrin û bigihin dersdarê. Em karin bêjin kî ew eksa du eksa hevrêzgînar xwedî starkî ye û em karin ser wêna jimartin bikin. Ji ber ku em karin ser wêna jimartin bikin ku me îspat kir ku em karin bigihîn wê dersdarê, em karin jimartin bikin. Mana wê ew e ku me pergala xwe yê Hevrezgînar a Dikartî afirand. Pergala hevrezgînar a Dikartî ev du eksî ev du eksê ku xwediyê hevrezgînar in. Pergala hevrezgînar karin bê sê eksî yan jî çar eksî. Heman tişt wisa ye. Hûn karin dîsa heman bi heman tiştî bi heman riyê bijimêrin. Niha em gihan dawiya dersê xwe. Me pergala xwe yê hevrezgînar afirand. Dersê dahatû de em ê dîsa ser vê pergalê bisekinin. Gelo em karin ser vî pergalê de, pergala hevrezgînar de çi bikin? Çawa jimartin bikin? Kêjan ajogera ser wêna bidin şixulandin? Dersê dahatû de em ê behsa wêna bikin. Heta dersekî din xwe baş binerin. Gelek spas.